Bi navê Ji Rojavayê Azad ber ve Sûriyeke Demokrat û Federalîzm, Newroza 2016 li Kobanê hat pîrozkirin û şahî û festîvalên Newrozê ji danê sibê de ta ana li Kaşê Miştenûr berdewam in. Her wiha şahiya Newrozê dest pê kir bi dîlan û stranên Kurdî û piştre gelek gotin hatin xwendin, gotina Rêveberiya Kantona Kobanê ya Girê Spî û hin gotinên dîn. Amadekariyên Newrozê yê ku hatî kirin weke yanî hûn dizanin demeke dirêj e bi heyvane ji alî çand û hunera Baqî Xido ya Kobanê de programên wê ji alî hunerî de dihatin amadekirin heta ku gihîştin asta ku îro Hemû berhemên xwe pêşkeşî gelê xwe kirin, ji milê stran de, ji milê dîlan de, ji milê şano de, ji milê helbest de ji xwe hemû beşê hunerî ji aliyê wan de hatin dagirtin. Li milê dîtir jî ji xwe gotinên siyasî hebûn. Festîvala Newrozê berdewam dike û tê de gelek şano hatin pêşkêşkirin û stranên kurdî ji alê hunermendên kurd yên ji kantona Cezîrê de hatî. Ez diyarî hêsrê dayikê şehîdê me tevayî her çar parçeyê Kurdistanê dikim ku ne va xûnê şehîdê me bana hîro me niha va Newroza li vê derê me va şahiya çê nakir. Newroz berxwedan e û wê ve berxwedanê jî berdewam bike, bibe cihê sembola aştî û azadî li gelê Kurd tevahî û li gelkê Sûriyê û bigine Sûriyeke demokrat, Sûriyê a me hemû Sûriyan. Her wiha Newroza îsal cudabûna xwe ji Newrozên salên berê heye, ji ber bi coşekî germ û bi moralekî bilind xelkên Kobanê Newroza îsal pîroz dike û Newroz bi awayekî aştî û aramî li Kobanê bi dawî dibe. Baran Misko, NRT, Kobanê.